Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan me ji axireta xwe re çi hazir kirî? Em me xwe ji rê qiyametê re hazir kirî gelê misilmanan. Însanî çiqas di xefletê de. Însan hace wê rê qiyametê tune ew rê çetin. Salek ji emrî me çû gelê misilmanan. Heger em însan in lazim defterî xwe vekin. Me çi di vê salê de kir? Çi rindî kir, çi xerabî kir? Xwe ji Rebbî xwe re xwe hazir kir, çi gunî me hebû, çi kêmayê me hebû? Gerek e em bifikirin vê salê gişkî de me çi kirî gelê misilmanan. Em vî halê xwe razî ne ku em herne huzûrî Xwedê Tealan. Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de dibî, Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû tetenezzelu aleyhimul melaîke. Ê hane îman bi Xwedê Tealan anî Xwedê dibîjî. Thumme isteqamû. Du îmanê çi kirin ya Rabbî? Gor Xwedê Tealan gotî meşiyan. Gor Quranê meşiyan. Gor sinetê meşiyan. Ewana natirsin. Ne li dinyayê û ne li axretê. Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de wanî me re dibêje. Innellezîne qalû rabbunallah thumme isteqamû. Îman anî û îstîqame meşiyan gor şûrê Xwedê Tealan, gor emrê Xwedê Tealan meşiyan. Tetenezzelu aleyhimul melaîke. Melaîke dadikevin sirê sekeratê de mizgînê didinê kî te îman bi Xwedê Tealan anî. Tu gor Quranê û sinetê dimeşiyayî. Li dinyayê tu ditirsiyayî ji Xwedê Tealan. Tu gor emrê Xwedê Tealan dimeşiyayî, hîro jî metirse em hatin mizgînê bi te din. Fe Xwedê Teala wê mizgînê bi qismetê me ke înşeallah. Tetenezzelu aleyhimul melaîke Xwedê Teala dibêjî. Melaîke ser wan de dadixim Ella texafu we la tehzenu metirsin. Xeman mexwin. Û li dinyayê gor emrê Xwedê Teala dimeşiyan. Em e hîro mizgîna we wedne, hîro mukafaa we wedne, îhana ku gula Xwedê Tealan kirî gor Quranê û sinetê meşyayî. Ve ebşîrû bîlcennetî letî kuntum tu'edûn. We li dinyayê gor Xwedê Tealan gotî û meşyan û li hêvî cinetê bûn, ew cineta we em e hîro qismetê we kine. Xwedê Tealan dibêjê. Xwedê bi qismetê me ke înşeallah. Pêxember aleyhî selatu we selam Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Pêxember aleyhî selatu we selam got got wextê ayetek di Suretul Hud de daket got porî min pê re gewr bû. Çi ayet bû ya Resulallah? Festeqim kema umirt va ayeta. Îstîqame bike gor emrî Xwedê Teala ne gor nefsî hewayê nefsê xwe. Yanî eno tiştî dîn goşte ra bû te rakir î nebû te ra nekir. Ne wergê dîn. Festeqim kema umirte we men tabe me'ek bi pêxember aleyhî selatu we selam re got. Îstîqame bike gor emrî Xwedê Tealan here ne gor hewayê nefsê xwe. Ê ka îslameta werga ka mislimanê werga niha. Hî şev Ti dinêrî misliman e darê çi dikê? Darê sersalê çê dikê gelê mislimanan. Va nabêje salek ji emrî min çû. Min çi ji Rebbî xwe re hazir kir? Min çi ji qiyametê re hazir kir? Salek te berve mirinê didê gelê mislimanan. Em defterê xwe vekin. Çi xerabî me hê, çi rindî me hê. Em hazir in ku niha Melekil Mewt, Îzraîl were rihî me kaşkê. Em hazir in ji mirinê re. Em hazir in ji hesiyê bira. Innellezîne qalû rabbunallah Ê ku Rebbê me Xwedê Teala thumme isteqamû îstîqame kirin. Gor emrê Xwedê Teala meşiyan. Tiştî heram kirî xwe dûrî xistin, tiştî jê re helal kirin kirin. Ka û însanê werga kêm in wellah. Heta ku îbnê me ku we'zekê didin hineke munafiq hene hinek însan hene qarşê wan derdikevin. Şora me rindî ye. Şora me nesîhet e. Î girtî rakin î negirtî ramekin bes rê qiyametê Xwedê Tealan wê hesîb her kesî her kesek bina gotî tenê xwe ket qebrê xwe kevê gelê misilmanan. Dibê ke çiqas sal însan li dinyayê îş bibê. Melekil Mewt Îzraîl hate cem Seyîdna Mûsa. Goya Mûsa ez hatime ecelî te kaş kim. Mûsa got niha ne wext e. Melekil Mewt Îzraîl vegeriya cem pê Xwedê Teala. Goya rê Mûsa wanî dibêje. Got here bêje ya Mûsa. Destî xwe bi ser pirçê gakî de. Çiqas pirç kete bin destî te, emrî te wiqas a. Got çû cem Mûsa werga got, Mûsa got min destî xwe da ser got çiqas ser got pê re lê got mirine ê got bira niha bê. Hey talê mirine. Taliya me jî mirine gelê misilmanan. Taliya me jî em kêgî bimirine. Em kê hesêb bidine. Em kê herine huzurî Rebbî xwe ye. Hîro mislimanê me ser salê çêdikin. Wel'iyazû bîllah. Dinêrî, wala divê ez dilî zarê xwe nêlînim. Xwedê Teala divê dûm kêfxweş be. Rû rû zarê xwe rawûne. Bes ser salê wê salê yanî wê rê de tiştan meyne. Wê rê de bira kêfî te û bi kêfî gawiran bînî hev nebê. Kitabek hê til pê darî. Kimligê te, nifûsê te ê misliman tê de yazmiş kirî. Gor mislimanan yaşamiş be. Gor mislimanan îş be. Gor emrê Xwedê Teala bimeşe ku Xwedê Teala mizgînê cinetê bi te dê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Îmana we tune heta ku ez nefsê we şirîntir bim. Ê ka emrê Pêxember aleyhî selatu weselam? Pêxember me re got xwebînê wan mekin em xwebînê wan dikin. Gelê misilmanan mirin ne dûre îsê ne. Mirin kete herî huzurê Xwedê Teala ne. Hesab jî çetin e gelê misilmanan. Însan wê bixwaze ku haşa bînê heywana bira hesab bi însê re neba. Xwedê Teala dibî hinek însan hene çavê xwe hene, guhê xwe hene, hişê xwe hene, qelbê xwe hene bes ewna nizanin ku sebî çi hatine dinê. Ewna ji heywanan wêdatir in. Ulaike kel en'am bel hum adall. Ewna ji heywanan wêdatir in. Xwedê Teala dibî haşa. Însan e, însanê rind hene, bes însan jî hene va hişan nafikire ino ez hatime dinyayê sebî çi? Çi meqseda Xwedê Teala ku em şande dinyayê? Em bixwin û vexwin û rakevin? Na wallah. Wema xeleqtul cinne wel înse illa liya'budun. Xwedê Teala dibê min îns û cin, însan û cin çêkir li dinyayê heta min nas bikin. Heta Rebbî xwe nas bikin, îbadetê ji Rebbî xwe re bikin gelê misilmanan. Em jî got heta em Rebbî xwe nas nekin, heta îman nekeve dilî me, ino got la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah menê wê û îmanê wê got nekete qelbî me, wê çaxê Em nikarin gor Quranê û sinetê bimeşin. Ema ku Xwedê û pêxember te da ser gî, tê wê çaxê her tiştî ku Xwedê û pêxember jî hez nake tu jî jê hez nakî. Seyyidulxelqî Muhammed aleyhî selatu weselam ser tirbeke sekîniya ku birê min xwe ji rûke bînî vê re xwe hazir kin. Dîgiriya Pêxember aleyhî selatu weselam hêsrê xwe li erdê ketin û ya îxwanî li mîslî hâzâ fe'îdû got birê min xwe rûke binî vê re hazir kin. Em ser sara xwe hazir dikin bes xwe ji mirinê re hazir nakin. Ka îman gelê misilmanan? Ka îmana sadiq? Ka ew însanê ku dilî xwe bi Xwedê Teala re? Ka ew însanê ku ji Xwedê û Pêxember hez dike? Ka cemaat? Ka sohbet tune ema sohbetê ku dinyayê ku şûrî boş. Tiştî fayde nake dinya li ser e. Ema guyê hanê qala Xwedê û pêxember dike kes guh nadê kî. Vîdeoyek yek bela dike sazeke ew tiştekî boşî dinyayê ye tiştî ke neyê bi hezaran lê dinêrin. Ema vîdeoyekî Quranê tefsîreke we'zeke Kes tehmûl nake ku deqake lê guhdarî kê. Gelê misilmanan em bişuxulin emelê salih bikin hesabî sekeratê mirinê bikin. Serê mirinê de sekeratê berî mirinê ku tu dixwazî ji ehlî îmanê bî mizgîn ji te re were ew mizgînê ku Xwedê Teala di Quranê de gotibe tu kê gor Quranê û sinetê bimeşê gelê misilmanan. Em gor Quranê û sinetê bimeşin. Got heta ew mizgînê Xwedê Teala got dayê û melaîkê xwe re gotî wan re bêje ebşîrû bil cenneti letî kuntum tu'edûn. Çira em sersalê çê nakin? Çira em got li emrê Xwedê Teala dikin? Le'enno em hesabê rê qiyametê dikin înşeallah. Ya Rabbî me xwe dure vî tiştî dure vî tiştî xist sebî xatirê rizabûnê te. Ew cemaetê ku top dibe sebî rizabûnê Xwedê Teala Xwedê Teala melaîkê xwe dadixe ser wan qadanê melaîkan li ser wan rehmet ser wan de dibare. Ka cemaet. Wellahî însan ser halê ummetê de digirîk. Ummet tiştê boş gî bi hezaran û milyonan însan gil ser e. Ema tiştê ku faîde lê dike ku wikê wî xelas ke qiyametê guh nadê kî. Em Nebiyê Xwedê Tealan bû. Ji Mekkê çû Medînê. Meşê rû û şevekê çû li qapiyan xist ku bes wan re ku bêjin La îlahe îllallah tîza lê xistin li Muhammed aleyhî selatu weselam. Lê xistin, qût birîn kirin, nigî wî birîn kirin. Rû şevekê meşê meşiya, bi meşê çû, pê milet hişar bike. Tîza milet xêr nexwest. Tîza lê xistin. Însanî ku xêre jî neşir dike, bela dike. Milet pir hêj wan hez nake. Le'no şûrî heqî tu dibêjî. Le'no tu milet hişar dikî. Milet wiqasay di xefletê dê gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam got, Tûba lil ğureba. Dareke di cinetê dê Xwedê Teala em qismetê me ke înşeallah. Dibê dareke di cinetê dê sî wê naqedê. Çiqas hespek tê de birivê, ew teyrek tê de bifirê sî wê darê qut nakin. Ew dara ji kê rê? Xûreba. Xûreba kî ne? Ew ê ser sinetê û Quranê dimeşin. Wextê milet dûre dîn ket, wana bi dînî Xwedê Teala girt. Wextê milet dûre sinetê ket, wî sinetê Pêxember eleyhî selatu weselam girt. Pêxember eleyhî selatu weselam got, Wê zemanek were Yek bê koskê ez ser kaşekî bama, ser dereke bilind bama, di dewara min hebana, min xwedî kirana besî min e. Erê wallah zemanê xerîbî ye. Zemanê ku ê hanî însan bê Allahumma nefsî ya Reb bes ez xwe xelas kim. Ez bes xwe û zarê xwe dinî xwe xelas kim. Heta ku tî di malê xwe de bî tîza tu ji milet xelas nabî. Heta di ser rî Xwedê Teala mî tîza tu ji milet xelas nabî. Rî enbiyaan rî enbiyaan însan tê de bimeşê. Pêxember aleyhî selatu weselam enbiya gişkî dewê xwe tiştê rind bela kirin. Me ti rokê şûreke xerab xerabî haşe nekirî ber milete. Em dûm tiştê rindê bela dikin û tîza ji însan ne hene xelas nabin. Dize hene şorê bi me re dikin. Dize hene tiştê nexweş bi heqî me de dikin. Bes me gişkî teslîme Xwedê Tealan kirî. Le'no îsebî xatirî Xwedê Tealan bikê kê tehmûl kê. Xwedê Tealan jî wê heyfî wî însanî hêlinê. Pir însan hebûn îhane bi Xwedê Teala re xema naxwin. Fe ya Rabbî em tiştî gî dikin sebî rizabûnê te. Ya Rabbî ku me sebî rizabûnê te kir, tu jî rê qiyametê me razî bike ya Rabbel Alemin. Ew însanî ku tiştî dike sebî rizabûnê Xwedê Tealan, Xwedê Tealan hezkirinê wî dike qelbî milet. Hezkirinî wî dike cem melaîke, melaîke jî hez dikin. Hezkirinî wî li ezmanan bela dike, ino va ebdî min va sebî xatirî min dike. Çira me sersal çê nekir? Em sebî rizabûnê Xwedê Teala digerin. Sebî eno Xwedê heram kirî. Pêxember aleyhî selatu weselam heram kirî. Me jî loma nekir ya Rabbî. Vê şevê em wê we'zê dibêjin pê va însanên me jî guhdarî kin ewna jî ecir bistînin. Cum'at nehene niha gîşkî tu dinêrî niha hî şev sersalê çêdikin Elhemdulillah Xwedê nekire qismetê me. Va fedla fedla Xwedê Teala ino Xwedê ji qelbî me derxistî. Ne amê ya Rabbî. Got eger tu me re nebî yardimçî em nikan îbadetê ji te re bikin ya Rabb. Heger tu me re nebî yardimçî em nikanin dûrê heramê kevin ya Rabb. Ya Rabbî va cumatê got tu bûyî li me guhdarî dikê. Û hinek cemaet jî hene li der û beran in Xwedê Teala hifze me bike derî ku Xwedê û pêxember jî hez nake. Derî ku melaîke lê tineyî li wê derkêne ya Rebî. Û em jî derî ku melaîke lê ne înşeallah em lê ne. Leno pêxember aleyhî selatu weselam dibî cemaetek ku rûnê qala zikrî Xwedê Teala bike. Û qala Pêxember aleyhî selatu weselam bike. Melaîkê Xwedê Teala gî dibê werin werin. Cumata we ana wan dixwazin vî van e, werin dor wan kom bibin. Dibê melaîkê Xwedê Teala gî dor wan kom dibê. Rehmet ser wan de dibare. Ne bes wanî, gusirê bela jî dibin, dibê min gunê we gişkî af kirin Xwedê Teala dibê. Min gunê we gî af kirin. Ê di vê hedîsê de dibêje, dibê ya Rebbî filanek îşê xwe filên kes hebû hat guhdarî kir yanî bînî niha ku yek vîdeo teqlet kir vîdeoyê me rast hat. Tişkî xwe li me guhdarî kir ne qesta xwe ji xwe wanî guhdarî kir dengê xwe nekir ji xwe we'zê guhdarî kir Xwedê Teala bî gunê we giya ê wî jî af kir. Sebî xatirî va însanê rind e ku guhdarî kirî. Fe ya Rebbî tu me ser riya heq şaş nekî. Ya Rebî tu me însanê sadiq kî. Ku ew ê tiştan dike sebî xatirî te. Ya Rebî hîro salek ji emrî me çû ya Rebî. Tu gunê me çûyî gî af kî ya Rebî. Te a pêş me sala pêş me ya Rebî tu îmaneke qewûn me dî ya Rebî. Tu gunê me gî af û mexfîret bikî. Le'no di Qur'anê dibêje Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû. Ya êhane îman Xwedê Tealan anî, Îttequllah ji Xwedê bitirsin, wel tenzur nefsun ma qeddemet li xed. Binêre te sibe re çi hazir kirî. Wiqasa Xwedê Tealan dibê qiyamet te nêzik e. Binêre we çi ji siba re hazir kirî. Dibê em serî xwe datînin siba radibin qiyamet e. Dibê siba însan pir hene ecelê xwe qediyan siba kê bimirine. Ser çi halî mirî. Te îvanî ser sal kir û tu hîro jî mirî. Kê hesab bi te re bibe. Bêne me te hîro dua kirin. Te got ya Rebî salek ji emrê min çû. Ya Rebî tu muafî gunê min e tê de yê pir bûn. Ya Rebî kêmayê min e pir bûn. Ya Rebî tu afkarî va salek ji emrê min çû. Ya Rebî salê te bi xêr be. Bi îmaneke zêde be. Rojê tu bi qismetê min kî. Taetê ku tu jê hez dikî bi qismetê min kî ya Rebî. Deam bikin. Û mehê melûme li pêş me ne. Receb û Şe'ban pê re rojî ye. Em ji xwe ji qiyametê re hazir dikine ku mena mirin hat kî çax, em bêxem bin netirsin, Xwedê Teala melaîkê xwe bişnê cem me, Ella texafû wela tehzenû we ebşîrû bil cenneti letî kuntum tu'edûn. Metirsin, xema mexwin, ew cineta wina li hêvî me ji we re hazir kirî. Fe Xwedê Teala wê cinetê bi qismetê me ke înşeallah. Û însanê li me guhdarî dike û însanê ku vîdeoyê me bela dike, nesîhetê me bela dike, ji me û wan Xwedê Teala qebûl bike, gunehê me û wan tevgişkan af û mexfîret bike, fe Xwedê Teala me ser riya heq şaş neke, va însanê ku hîro ser salê çêdike, ya Rebî tu ji qelbê wan derxî, bînî te ji qelbê me derxistî ya Reb. Tu hezkirinê xwe têkî. Hezkirinê Pêxember aleyhî selatu weselam têkî, hezkirinê sinnetê têkî ya Rebî, tiştî ya Rebî te tiştî heram kirî tu dure mexî, tiştî ku te jê hez dikî te divê qelbikî ya Rebî va qelba bi dest Xwedê Teala ne. Va qelbana bi dest Xwedê Teala nin. Ya Rebî qelbî mey deste de ya Rebî ti zanî çi tê de hê, çi hezkirin tê de hê ya Rebî ti îmana xwe têkî, ti gunê me gişkan ef û mexfîret bikî va cemaata me ya Rebî li me gudarî kir. Li kelamê Hebîbê te gudarî kirin. Li kelamê te gudarî kirin ya Rebî ti qelbî me heqdê, nerindî, xerabî ti jê derxî ya Rebî. Hezkirina Quranê û sinetê têkî ya Rebî. Ti me bikî ew ji însanê ya Rebî. Got hedîsê pêxemberê te de aleyhî selatu weselam got rabin gunê we giya af û mexfîret kirin. Fe ti gunê me jî giyan af û mexfîret bikî ya Rebî. Kêmayî me pir in ya Rebî. Te me af bikî bes rehmê te ji gibî tire ya Rabbel Alemîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbî ecmeîn. Xwedê Teala ji we giyan razî bê. Xwedê Teala ji wê însanê ku li me guhdarî dike û vîdê me bela dike û nesîhetê me bela dike ku îhanî dibîse ecrê me û ecrê wan jî tê de ye înşeallah. Aleykum esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Xwedê Teala ji me giyan qebûl bike we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alî we sahbî ecmeîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.